Belê bînerên hêja her hema piştî vê yekê jî li nava Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bertekên pir zêde li ser van êrişên bi vî awayî derketin pêş her di heman çarçoveyê de berteka herî tund jî ji aliyê malbatên şehîdan ve hatin ku dayika şehîd Artêjîm ev êrişên ku pêk hatî şermezar kir lê kêlaka wê jî dayikên din yên şehîdan gotin divê ev êriş berpirsên wan werin cezakirin û rê li ber êrişên bi vî awayî werin girtin. Serê me dîsa bi şehîdê ve bilind e. Ev şehîdê çara ye ji vê malê diçî. Ê kurê wî çû, ê keça wî çû, ê wî çû, kurekî wî jî nexuyaye çû çiyê. Ev çar cara kezeba vê malê şewitiye. Dîsa em serbilind in, em ne poşman in. Bes em poşman in ku vê xiyanetê li me dikin, hero hicûmî me dikin, hero hicûmî nuqteyê me dikin. Do çûne serê kaniyê, bi esas bi eman, bi herne serê kaniyê malê xwe, ciyê xwe, te dî hicûme anîne serê we. Ma ev qanûn e, ev edalet e dinyayê de. Em dehwa heqê xwe dikin zimanekî xwe bidin ve em jî hur bin weka dinya alemê em jî însan in Xwedê me jî daye. Yanî em vî tiştî qebûl nakin. Yanî ev xwîna va xortamê li koyê berdin. Bila tev zanibin, dinya tev zanibî, bila şer zanibî, bera dewletê navnetewî hemû zanibin ku em dev ji xwîna va şehîda naberdin. Yanî bila yanî çi ye vê xiyanetê her carê wilo li me dikin. Bera vê xiyanetê bisekinînin. Em ji dev xwîna xwe naberdin. Em 25 sal e serokê me ji bo xatirê me dua heps û zîndana de ye. Em em xwîna em teba wî naberdin. Ne heta şehîdê xwe jî em şehîdê xwe jî kezeba me jî şewitiye. Ez jî ca şehîdekî me. Kezeba me şewitiye bes êşa serokê me jî ya kezeba me jî li ber dilê me şêrîntir e. Bes bila heqekî bidine me. Berî ser şehîd biştexin em gelekî xemgîn û hezîn in. Dayikê şehîda, bavê şehîda, malbatê şehîda em gelekî ji vê ji vê tiştî nema razî ne. Divê ev tişt safî bibe. Bes xort û keçên me xelk serê wa jê kir laşê wa bê parçe ji me re. Bes va gênca ji me re bênin parçe kirî. Em nema qebûl dikin wela nema em dihemilêne, em nema dayik dihemilêne, nema malbat dihemilêne. Hinekî alî kar bin me re bila ev milet tev rabê. Bila ev miletê Kurd tev rabê çar çar parça. Me heta kengî em ê êne kuştin û talan kirin û mihacir kirin. Serê kahniyê çûn ve hicûm kirine we. Ev nake nobeta xwe de hicûm kirine artêş we belî. Em gelekî xemgîn in bela xwe bela bes me vekin dinya dijmin. Bera milet ravê hewar û sed hewar. Kanî heqûqel însan? Kayê gotê ne me bi derwa dibêjê ez hatime heqê Kurda bidima. Em bakina evra bes a, hewar bes bes. Têj însanekî zarok bû, biçûk bû, li dû me dayîn dimeşî min digot Artêş, tu navê xwe kiriye Artêş tê nû Kurdistanê ji min re çêkî. Ez beriya 35 salan ev tişt gotî. Digot erê adê erê ez ê wela bime şoreşger ji te re. Vêca elhemdullah. Serfirazî mirineke şehadeteke qenc bi zalima re Xwedê.